Tu li kurdiyetê digerê, li tarîxo û li Google meger. Ez te nesîhe dikim tê bibînî, bi te bixwînî. Tê de esfar tarîxî hene û tê de esfar nebewiyê hene. Pêxembertî tê de hene û şe'r tê de heye, esfar şe'rî ye. Fe vê tiştna tê de muretteb in û bi tertîb hatî yazmîşkirin. Tertîbik hatî yazmîşkirin manê tu zanibê û ez zanibim her yek ji tê çi ye û her yek manê çi ye. Yanê dixwê tu dibê Xwedê hezkirin û Xwedê ser hezkirinê de nekir. Tu dibê Xwedê adêl û Xwedê ser edaletê de nekir. Tu dibê Xwedê qewanînêkên de hene û te ser qewanîno de nekir. Wê îştê Xwedê kitişt ji me re got di rêkê şûrê xwe re manê ez û te vi zanibin. Demarin tekwîn ê silef. Tekwîn sifrî silef e di kitobê pêrûz de. Hinek dibên afirandin yanê çêkirin, hinek dibên destpêk, hinek dibên bîdayet. Sifri tekwîn. Tekwîn hewil nodê emrî erdê çiqosoyê. Dibê Xwedê erd çêkir, paşê ezman çêkir. Fe sifri tekwîn ji me re hewl didê. Bes tefasîlo em dibînin. Tefasîlê vê şûrê tu bikulê, tu sekê. Mûsa teqrîben ji 1500 sol do 1400 sol do ji me re hewl do. Mûsa çû zanî, çû Xwedê vê tefasîlno. Tê bîrê we Mûsa çû çê, çer rûyî mo. Do Hedîsê mobênê wî û Xwedê do çi dengkirin çêbî, çi tefasîl çêbî, em zanin di rêkê kitabê pîroz ro çi dengkirin û dengkirin. Fe em dibînin Sifr Tekwîn Mûsa yezmîş kir. Bi xwe Sifr Tekwîn du qism in. Bi xwe pênc hedes muhim hene. Ê yek erd û ezman çêbî, ê didiyê Edem û Hewa, ê siyê Siqût, ê çorê Tufanê Nûh û Nûh û ê pêncê Belbelê, Birc Babêl. Lano Birc Babêl wîn zanin ew tarîxê dibê Babêl muhawele dikir E'zem împeratoriyê bê, umûrin çê dikirin ino em ne mihtoc Xwedê ne, daî tune Xwedê li me hukum kir. Heva qismî silef, qismî dudiyê me got Îbrahîm, Îshaq, Ye'qûb. Şexsiyê toliyê novî xwe Yûsêf e. Qissetê Yûsêf ji destpêkê heta toliyê. Sifri tekwîn vê eşxosna û vê ehdosna ji me re wdine. Teyb, ji tekwîn destpêkê heta toliyê çend şexsiyê tê de hene ka em ji we re bixwînin. Qismî silef sê şexsiyê tê de muhim in, Adem, Hewa, Nûh. Sisê. Qismî silef. Qismî didiyê sifri tekwîn çor şexsiyê hene, Îbrahîm, Îshaq, Ye'qûb, Yûsif. Ji vano min xwest eyetin reîsî em derxin sifri tekwîn. Yanî eyetik reîsî di fikrê te de bimîne. Eyetê silef berî giyo tekwîn yek 27. Xwedê dibê lî nexluq. Tu zanê Xwedê ez dibêm ferq dike mabênê cema û ferd, cema û ferd. Gi biguto bidî ixliq yanê gu nexliq. Nexliq cema, cema. Ê di cinetê de dimeşî bi Edem ro însan bî ew Yesû bî Allah dibê min dengî ningî te bîst min xwe veşort. Selûs di destpêkê de heye. Nexluq li însan ala sûretîna kemîselîna. Ji destpêkê de Xwedê dibê ez kê însên çêkim wek sûretî xwe. Wê îştê xaka me birokê me bi qiçkê xwe ro şûrê topsuz meke. Ew bi hevalêt xwe ro. Ê didiyê eyetê didiyê min ji we re xwend û dîsa bixwînim. Feec'al minke umme kebîra. Tekwîn 92 eyetê din. Çor eyet reîsî min dîn. Bi xwe eyet pir in, konê piro derxê. Bes çor eyet milo di fikrê te de bin û kilît in ji heyetê te ro. Tu konê elon ke ser heyetê xwe. Ruhiyen jî. Wa uezzim ismek we tekûnu bereke. Uezzim ismek we tekûnu bereke. Paşê dibê çi? We tetebarek fîke cemî umamil ard. Cemî umamil ard. Eva we'd bî. Eva eyetik bî ji heyetê Îbrahîm ro. Ji bi heyetê te yê jî ro. Di rêkê te ro umamil ard giyê bereketê bibin. Ayetê siyê Tekwîn 28 28 da û pênc dibê Ha ena me'eke er'ake heysu me tezheb Tu kudo çi ya bi te re me ewa ji te me Wa eruddeke îla hazihil ard Wa ez kê te biftilînim Paşê dibê çi Len etrukek îla en ufî bi kul ma we'edtuke bihî Her tiştikî min we'ed do te ez kê yûnim ci Evo bi kê re we dibê bi Ye'qûb re Ayetê çorê Yûsif Tekwîn pênc 20 Entum neweytum lî şerren welakin Allah qeseda bi şerrî xeyren. Welakin Allah qeseda bi şer xeyr. Fe çor eyetin ji heyatê te re ne. Çor eyetin pêxembertiyê bike ser heyatê xwe û ser molê xwe. Wê îştê pir muhim e kitobê pêrûz bixwînim û pir muhim e ez zanibim çi di hundir vê peyvê de ye ke ez jê bielmim û ez jê rakim ruhiyen ez tê de mezin bim. Eleqeyê Îbrahîm bi Xwedê re rind bî, wê îştê pir tişt berekê bir Îbrahîm û heta rûyê herû em ser berekê Îbrahîm den dikin. Doxê te bibîsê heyatê te ê were xeyrandin. Tê şûrê Xwedê Zanibê tê zanibê ketelok doxê ketelok yanê bidaak celiqî bê tu çû dûxre bikê. Ge heyetê te celiqî ye, heyetê te xor bîye, nefsiyê te rehet e. Ber û xoka me şûrê Xwedê bibe, pêxembertiyê ser heyetê xwe bike tê were xeyrandin.